Li Duhokê parçe erdên rukn û zeviyên baş nemane. Di bersiva nivîsara Hikûmeta Herêma Kurdistanê de ku xwestibû erdên rukn û zeviyên baş bêne firotin û projeyên Duhok pê bêne temamkirin. Bajarvaniya Duhok dibêje rukn û zeviyên baş nemane û weke qerebû bi hewlatiyan dane. Û nêzî 120 parçe zevî jî zêdegavî li ser hatiye kirin û di niha de 10 ji wan bo firotinê amade kirine lê biha diyar nekirine. Me ev parçe zeviye nemaniye çünkü ev parçe zeviye berî hingî yê hatine qerebûkirin bû hawlatiya ew kesê ku zerarmend bin xaniyê wan yan erdê wan kefte ber projeyekî xizmetguzarî ji ber hindê wekû bajêrvanî ev barabtirê ev cihê trukun yê hatine dan bû meselê qerebûkirinê û xumalîkirina zeviye. Li senterê qeza Duhokê erdê belavkirinê nemaye. Ji ber ku Duhok di navbera du çiyan de û li demê dahatî wê li qeza û nehiyên dewrober erd were qerebûkirin û dabeşkirin. Em wekî lijna xizmetguzariyên giştî û bajêrvanî em berdewamê dîvçûna vê dikin eger em bizanin li erdekî misatehek, parçezeviyek her wisa heku bêjin perwe yan wekî hediye daye êkî em ê dîvçûna vê êkê dikin. Em hêvî ji xelkê xwe dikin. Yê di hemî dam û dezgeha de eger bo pêzanîn hebin ser parçezeviyekê, misatehekê, cihekî akincîbûnê ku destdirêjî ser hat bîte kirin me pê agahdar ket em dê dîvçûnê kein û em dîvçûnê jî dikein. Li parêzgeha Duhokê nêzî 15 projan bi kojmê 11 milyar dînaran ji ber qeyrana darayî hatine ragirtin û di niha de bajarvaniya Duhokê qerebûya 2700 welatiyan bi kojmê 8 milyar dînaran li ser e. Ji 120 zeviyên başên zêdegavî jî li ser di niha de 10 li ber firotinê ne û bi firotina wan jî projeyên ragirtî temam nabin. Ji ber ku 8 milyarên qerebûkirinê li ser e û projeyên pêtivî bi 11 milyar dînaran heye. Ji Duhokê Xetab Omer, NRT.